Malbata zarokeke revandî li ser destê çeteyên ciwanên şoreşger daxuyaniyek boraya giştî belav kir û tê de got ku rêxistina ciwanên şoreşger keça wan ya 16 salî revandine. Fethullah Gedo bavê keça revandî ya bi navê Sema Fethullah Gedo daxuyaniyek belav kir û tê de got ku çeteyên ciwanên şoreşger keça wî Sema Gedo ya 16 salî revandine û qeseda berpirsyare di ber têkçûna rewşa wiya tenduristî de. Di daxuyaniya malbata keça bi navê Sema de hatiye tevî rewşa xirab û durustbûna karîsetan li deverên Kurdî. Ew rijt bûn li ser şandina zarokên xwe bû dibistanê ta ku pêşa roja wan geş bibe. Lê hinek alî hene têkçûna rewşê istiqlal dikin ta ku pêşa roja zarokên me ji nav bibin û civakê leşker bikin. Fethullah Gedo di daxuyaniyê de dibêje li rêkefta 19/12/2021 keça min Sema Fethullah Gedo ya 16 salî hatiye revandin ku ew bi xwe li pola 11 amadeyî ango sanewiye û tûşî gelek nexweşiyan hatiye weke nexweşiyên derûnî, ektîab û esebîbûn, her wiha kêmbûna geşekirinê bi sedema nexweşiyên ku tûş bûye. Bavê keça revandî dibêje rêxistina ciwanên şoreşger ya bi ser peyede ve ew revandine û heta weke îro tu zanyarekî li ser çarenivîsa wê nizanin û derbarê vegerandina Sema gelek soz ji bo kes û karên me hatibûn dan lê heta weke niha yek soz nehatiye bicêkirin. Di daxuyaniya xwe de Fethullah Gedo bang li tevaya rêxistinên mirovî û kesatiyên Kurdî û Sûrî yê giringiyê didin mafê zarokan û dayikbûnê û her wiha bang li tevaya partiyên tevgera Kurdî û nûneratiyên wan kirin ku kar li ser vegerandina keça wî bikin ta ku vegere bo himbêza malbatê û dibistana xwe û rewşa wê ya tenduristî were çareserkirin. Her wiha Fethullah Gedo daxwaz ji Mazlûm Ebdî kir ku rêzê li îmzaya xwe ya li Cinêfê bigire û li ser rêkeftina rêgirî kirin li leşkerkirina zarokan îmze kiriye. Fethullah Gedo di daxuyaniyê de tekez kir ku qesede û peyede berpirsyarin di ber selametiya keça wî de û her wiha berpirsyarin di ber têkçûna rewşa tendurustiya keça wî di dema nihade û di pêşa rojê de. Di dawiya daxuyaniyê de malbata Sema Gedo bang li tevaya aliyên peywendîdar û mirovî û niştîmanperwer kirin ku kar bikin ta ku sînorekî ji revandina zarokan li ser destê ciwanên şoreşger û tevaya aliyên leşkerî yên din were danîn.